Navê min yê tevgerî Wahap Serxwebûn Besta ye. Navê rastî Îslam Ograq e. 2014 tevlî Şoreşa Rojava bûme. Şerê Kobanê yê Efrînê, hamla Reqayê, hamla Dêrezorê û şerê Serêkaniyê ez tevlî bûme. Wek er milîtanên Rêber Apo, milîtanekî YPG'ê nêva şoreşa şoreşa Rojava de em xwe erkdar û berpirsyar bînîn şoreşa netewa demokratîk ava bikî. Çimku sîstema kapîtalîzma heyî îro dinê de qeyran e, qaûs e, her her roj şer e, nika bi bersivê ne ne xwezayê ne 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 mirovahiyê ne rewşên cida. Ji ber wê tek alternatîf fikra Rêber Apo ye, ew ji nêva fikrê de netewa demokratîk e. Ancak vî şiwazî dinya û herema me û Kurdistan û gelên bindest hemî li aşitîkê de jiyan bike. Em jî wek erk ji xwe re dibînîn ki em şervanê vê bîn, çi engelê bê pêşiya me em rakîn û çi bikeve ser milê me em pêk bînî, em dikarî soza vê bidîne.